Midyadê, Midyad xwe tê ku me dibêje bi çiyê xwe nav û deng e, ez bawer hûn ê bêjin heyra bi Xwedê ew der bi tiriyê xwe, bi tiriyê mizrone nav û deng e. Lê di van rojan de Midyad dixwaze ku xwe bi awayeka dinê jî xwe bi pêş bixe, bi aweya qehwê, danasîna qehwê, bêguman gelekî em bêjin şatafateka mezin li Midyadê tê kirinê. Oo Xalis li ber min e, min got Xalis qewet pêş te re, min got heyra qehwe, Lê ez bînim mişmiş û dîsa hakeza ku amûrên yên wê derê ku kizwan jî li ber te ne gelek feydeyên wê jî hene. Hûn ê çi ji me re parve bikin ez bawer im ew ê weşaneka gelekî rengîn û bi tehm be. Belê Huseyîn Eker, sibeha bi xêr, bi rastî demê şîranî xwin û em ê bi şîranî ştexilin. Îro jî em ê li Midyadê behsa şîraniyê xwe kin. Gelo nihakê amadeyê çawa têne kirin? Malbat çi amadiya dikin ji bona zivistanê me behsa we kin. Li pêşiya em gelek amûrên zivistanê hene, benî hene, weke bê mewîj hene, findiq hene û wekî dî kizwan heye, qehwa kizwana heye. Kesên Midyadî got bû zivistan li ber soba xwe dirûnin an li ber qelorîfera xwe dirûnin û va amûrê got ji xwe re hazir kirine nihake weke bê di payîzê de îde wanakê bi kêfeke xweş dixwin. Nihake jî îro mêvanê me heye. Beşîr Akpınar, karsazekî Midyadê lê belê va tişta jî amade dikin. Gelo ew ê çi ji me re bêjin, nihakê hezirîke çawa heye û weke bê welatîn çawa vanakê dikirin ji xwe re dibine malê wê agahiya dê me. Birêz Akpınar bi xêr hatine weşana me û maşallah weke bê sifreke zehf dewlemend me li pêşiya xwe amade kiriye. Ez bawer im ev sifre jî li Midyadê li her malî heye hûn ê çi bêjin? Yo, ev tiştê me li Midyadê benî çêdibin, mewîj hene, hejîr hene, basîq heye, ji te re bêjim ev ji bona Midyadê îro zistanî mazrone çêdibin. Îro li mala Midyadê tiştê ku kê nebe li hemû kesî li va çêdikin. Gerek zistanî mêvanekî te ku hat li vana li ber deynê, li ber sobê bê, ber qelofêrê bê deynin. Îro li Midyadê mewîjê me meşhûr in, beniyê me hene. Banî hemû tên bona ku va tişta bikirin, bibine Stenbolê, bibine Almanya, yurt dişî zistanî bixwin. Îro ku zistanî evna nebin li ber wa weke ku tiştekî kêmayî heye li ber wa. Ji bona wilo va tişta hemika dibin. Îro xelk ji devera tê bona ku werî beniya bikirê dê mêşne kûl dê mêşne midyadê. Zîrek têne vir dikirin dê ka çi benî bide min, tireh bide min, ez te re mewîja bide min, dilseyê bide min ji bona zistanî. Em ji wê dê hazir dikin yê ku bixwaze yûrtî çi yûrt dişî em ji wan re dişiyênin yê ku bi qergowa bixwaze yê ku bi desta werê hemû tişt li cem me hazir e em beklemî şiwe dikin ku hûn werine Midyadê tiştê şîranî bixwin û dawşîrîn bibin. Yanî kesê ku tê Midyadê li çanda wê digerê, li dîroka wê nakê digerê, li avahiyê wê digerê, li dêrê wê digerê, li mizgeftê wê digerê. Lê belê ku va tişta bi xwe re nebe zema ku bê kêmayîkê bi xwe re dibînê. Aynen wilo ku vana nebe wexta ku çû malê bê kama te benî neanîn yê bê no yê bena xwe çû Midyadê çi? Ta te benî ji min re neanîne çû Midyadê çi? Bi ji bona wilo tên benîya dibin, mewîja dibin, dimsê dibin, va tişta bi xwe re dibin, li wê dê bona ku mêvanê wa werê deynine ber wana kir, ser masa xwe deynin, kî hat xwar wexta ku ew dîtin ser masa de welat ji Midyadê hatiye yê bê a. Aynen wilo. Belê. Tiştekî dî jî balkêş heye ku we cara pêşî weka qehwa kizwan e hûn amade dikin. Qehwa Suryanî ya. Tiştekî zehf taybet e hûn behsa wê bikin ew çi ye gelo? Wele qehwa kizwan e ev kizwanê me şîn waye xuya dikin va kizwana dikirin, dişon, em paqij dikin, em diqelên piştre em dihêrin, em dixine paketê nîv kîlo ji midyadê navê ser marka midyadê Mehemûd Xan Efendî qehwa me heye em çê dikin em difiroşin yê ku dixwaze em ku da dinyayê bixwaze em ji wa re dişênin. Û qehwa me ya kizwan ya dî ya Suryanî qehwesî heye. Îro Suryanî qehwesî li hemû deveran nîne. Suryanî îro memleketê Suryanî ya Midyad e. Ji ber wisa ku li Suryanî qehwesî Midyad tê berçavkirin. Bona li Suryanî qehwesiya me jî gora va qehwê dî tehma wê hebikî değişik e, aroma wê değişik e. Wexta ku te xwar piştî heta bi saetekê jî dizanê ku tehmek di devê te de heye. Ji bona wilo ew Suryanî qehwesî û qehwa me kizwan e li Midyadê meşhûr e. Wisa navê Mehmûd Xan Efendî Malxaysî em difiroşin. Birêz Akpınar, tişkî dî ez dixwazim ku ji bo weke xebera dawî jî bistênin. Kesên ku hê nehatiye Midyadê an beniyê Midyadê an şîraniyê Midyadê tehm nekirina, hûn çi dibêjine wa? Wellahî em dixwazin ku werin, bibînin û pêşî bixwin piştre bera bikirin. Heta nexwin, netehmên em nadine wa. Ku xwar tehmayê me îda zaten ferqa Midyadê wa deverîtî hingî yê zanibin. Îro beniyê vê de hemû organîk in, ne bi îlaca û ne bi fabrîqa û ne bi tiştê wilo çêdibin. Ev hemû organîk e tiştê berê ehlê berê berê bav û kalê me çêdikirin eynî wilo, eynî ew tehm em difiroşin. Belê em spas dikin. Serçava hatin hemî silavê xwe ji TRT Kurdî re hemikî dişênin. Em we beklemîşî midyadê dikin ji hemû deverê dinyayê. Serçava ser sera. Belê. Birêz Huseyîn Eker îro mêvanê me karsazekî Midyadê wek ku bêva amûra jî hazir dike birêz Beşîr Axpinar bû û derheqê amûrê ku hazir dikin şîraniyê Midyadê de agahî dane me bi rastî ji sifreke dewlemend heye li Midyadê ji gelek cûr bi cûr rastî ji sifreke dewlemend heye li Midyadê ji gelek cûr bi cûr tehm hene kesê ku nehatiye Midyadê em ji wan nakê wek ku bê em Xalis gelek spas.